Şekero 85 salî bû. Du cara xwîn rijiyabû ser mêjiyê wî. Lê vê carê pir giran bû. Hevjîn, bira, zar û nebiyên wî li ber sêrî bûn. Mirina kambax bayê sar li ser bedena Şekero digerand. Destê wî ya di nav kulma hevjîna wî de bû. Germahiya kulma Eyşê ruhê wî diparêst, nedihîşt rihistan lê bidize. Wî jî gelek mirin dîtibûn, mirina dê, bav, bira, xwîşk. Lê mirina bêwext ya zerê pişta wî şikandibû. Navê Şekero yadîgariya zerê bû jê re. Li gund ji ber hurmetdariyê hevjîna navê hev hilnedidan. Hin bernavk bi kar dianîn. Yên hineka lêlê, lolo, keçê kurro bû. Navê wî ya ba zerê bi şîrîniya şekero bû. Dema ku zerê jê re digot şekero, Dengê wê dilerizî, lerizandina dengê wê ya dilê wê ya dida der. Di nav nivînên mirinê de jiyana wî wek qeytana fîlmeke qetiyayî di ber çavê wî re dihat û diçû. Niha ne li welatê xerîbiyê wêrana bajarê Îzmirê di nav tunebûn û xizandiyê de bû, ne jî cumaeta dorê hebû. Ew êş û jan jî ji carekê ve hatibûn birîn. Niha demên xwe yên xortaniyê de bû. Bi dest û pê bi bejn û bal bû. Çavên wî yên kesperî, biriyên wî yên reş û stûr yekser bala mirov dikişand. Kulma wî şidiyayî bû, wêrek bû, merd bû. Gula cumaeta dostan kelemê pêş çavê xêrnexwazan bû. Siyarê Eşqer daketibû qada Cirîdê. Eşqerê wî jî qasî navê xwe hebû. Ji ber çîroka Hemze navê hespê xwe bi xwe danîbû Eşqer. Yadîgariya malxalana wî bû. Hespekî kumêt û kapreş bû, gir û tijî bû. Ji her derî re nedibû. Dema malxalan pêşkêş dike, nade destê xulam û xizmetkaran Şekero bi xwe lê mêze dike. Wisa xisiyet girtibû Eşqer, dervayî Şekero kes nedida ser xwe. Dema Şekere û Eşqer dadiketin qada cîrîtê, kes pêşiyê nedifilitî. Wê rojê jî cirît lîstibûn gundê jêrê re û ew serketibûn. Hespê xwe serkêş kir, dixwast westandina Eşqer hilde, bila xwîdana wî sar be. Ji jêr va zerê kaniyê dihat. Qeynter sermila bûn, elbê wê tijî bûn. Lê dema çavê wê ku Şekero ket bi dizîka ava elbê xwe hirşand. Kêleka Şekero ket berê xwe dan kaniyê. Kelecana êvarê li ser wan bû, nizanibûn wê çi biaxiviyana. Dema ku Şekero jê re got, Xarin û êmîşê para min ji bîr nekî zerê, zerê şermana sor bû û keniya. Êvarê şeva mirazê wan bû. Mala bavê Zerê tivdarekê xwe kiribûn. Malbavîstana Şekero. Yê ji bo şixula xêrê biçûyana mala wan. Zerê jî bedewa êlê bû. Bejna wê ye zirav, navkêlka teng, çavên kesperî. Ken çiqas wê sûretê narîn dikir. Her du jî li gorî hev bûn. Wê êvarê Zerê û Şekero dergîstî dikin. Pir nakişîne, payîza salê peyê xermanan jî di heta wana tê kirin. Pir bextewar in. Çend meha şûnda dema ku Zerê jê re mizgîniya ducaniya xwe dide, dinya dibaxşîne Şekero. Pir bextewar dibe Şekero. Êdî bêtir ser Zerê de dipirpite. Destê wê ji ava germ nake ava sar. Karê malê de alîkariyê dike. Hevalên wî serê wî çêdibin. Dibêjin, Te navê mêrantiyê jî herimand lo. Şekero gurra kesî nake. Bêtir alîkariya. Dila xwe dike. Çend roja berî wê bûyera reş, zerê şev xew da dixeniqe. Bîn lê diçike, dike xirinî, şekero bi dengê wê şiyar dibe. Ditirse newêre yê çi bike. Ji bo Zerê jî nede tirsandinê hêdîka navê wê hildide. Dibêje Zerê, Zerê, şiyar be Zerê, tu xewnê dibînî. Zerê şiyar dibe, xwe davêje stûyê Şekero, digrî. Dibêje Şekero, zara me dimir. Şekero Ramûsanekî dide eniya wî ya ber şa dibe, dibêje ji serê te xewn dî tiştekî nake. Şev derbas dibe, roj derbas dibin lê tirsa wê xewê, xewnê tu carî derbas nabe. Zerê geh geh ser meselê vedike, dibêje dema ku tiştekî wisa hebe bila Xwedê canê min jî bistêne. Şeker û qehir dibe, jê re hêrs dibe. Evda Xadê dibêje, Ev xewnek bû, te çi qasî mezin kir? Ji hişê xwe bavêje. Lê na, ew xewna bêyom tirs dike nava dilê Zerê. Gundiyê derkevin zozana, tivdareka dikin. Şekero ji bo hin pêdiviyan diçe navçê. Dema ku diçe ji cem neçar ji bo kêfa zerê bê dergûşekê jî distêne. Dergûşa xwe jî dide pêşiya xwe hemêz dike û hespê xwe siyar bûye berê xwe dide gund. Dema ku nêzîkî gund dibe, ew girê li hemberî gund çavê wî girseya li pêşiya mala wan dikeve. Dengê girî guhê wî dikeve, ditirse. Dê û bavê wî pîr û kal in, ber mirinê ne, lê ewil xewna zerê ye bêyom tê bîrê. Xwe bi xwe re hêrs dibe, qehir dibe, kelogirî dibe. Çawa dibêje ez tiştekî wiha difikirim? Dergûşê hişke hişk digire, hespê xwe zengû dike. Dema ku nêzîkî gund dibe, xwişka wî xwe dixe jor va tê, ew jî xwe digihîne çemê bintara malê re dikişe. Gemê devê eşqer dixe, eşqer disekine, hêdî hêdî avê re derbas dibe, xwişka wî dilorîne dibêje, Wey mala bavê min şewitî wey. Zerê can zerê. Ez ê niha çi bêjim birê xwe re zerê. Te ça qêmîşî xwe kir zerê. Heywax. Destê şekero sist dibin, dergûşa pêşiyê dikeve nava avê. Girseyê de yek xwe davêje nava çêm ji bo dergûşê bigire. Lê çira? Ji bo kê dergûşê bigire? Hişê şekero sêrî nîne. Eşqer. Siwarê xwe derbasî walî avê dike. Cuma tê wîya hespê dadixin, xwişk ser da dilorîne, xwe dixe, porê xwe dirûçikîne. Pismamê wî stiyê wî hemêz dike, digirî, dibêje birawo serê te sax be, me zerê jî zara we jî winda kir. Şekero hiş sêrî tune. Ji xwe va diçe, ruh jê dikişe, serê wî dikeve. Dest û piyê wî sar dibin. Eyşê diqîre, dibêje Şekero mir.